Cidaya nêv partiya PADÊ û partiya ê dîtir wekî ku hatî xuyakirin 2014. Piştî ku ew karî tap serê me hatî serê Şingal hatî hemû hizb, hemû aliyet eskerî, hemû bêjin aliyet berpirsyarê î Şingalê hem aliyê parastinê hem aliyê siyasî, aliyê xidimî hemû giştî hatin berdan. Tenê em bêjin însanê êzdî, însanê em bêjin însanê sivîl tenê ew man. Di vir de jî xebatê ê PADÊ roja ku fermanê dest pê kirî heta roja me îro berdewam e. Ji xwe partiya a mayî yan hizba a mayî wek em bêjin rêxistinê ê di vir de mayîn PADÊ mabû. Li wir de jî hem wek emkaniyatê dixwe wek em bêjin derfetê ku dest de heyî hem alîkariya milet hem alîkariya bêjim a rêxistinî hat meşandin. Ji xwe nêzîkî em bêjin sê meha bi tir rê girtî bû ta erzaq hat belakirin aliyê rêxistinî ve însan tevlî berxwedanê dikirin. Ew xwe endamê li PADÊ gelek ji ciyê wan nêv berxwedaniyê de nêv em bêjin hemberî DAIŞ şerkirin hat girtin. Ev cî daye PADÊ ye. Yanî em çawa bêjin PADÊ ku em bêjin ji ku ji tinebûn em bêjin hat destpêkirin û hat avakirin û heta roja me îro. PADÊ jî temtîliya ku berxwedaniya hatî Şingalê kirî nebêjim em bêjin PADÊ bi tenê em bêjin însanê şexsekî de bê destgirtin. Li PADÊ em bêjin PADÊ temtîliya meclisên me dike, PADÊ temtîliya YBŞ'ê ye, YCŞ'ê ye. Hemû rêxistinê ku piştî 2014 hatî avakirin heta roja me îro PADÊ temtîliya wan dike. Em ne ku em PADÊ îtarekî şexsî yan îtarekî ku kod meqedekî koda yan îtarekî ku em bêjin kursiyekê tenê ev însan bigiha vê derê vê merhelê em PADÊ ne wisa digirin. Hêviya me jî PADÊ ew e dema gihişta em bêjin hedef ew e ku meqed çi. Hêviya me jî ew e dema geştiya wir jî çawa ku em em bêjin însanê me êzdî, mujtemeyê me êzdî ev rec û nêzîkbaya wî PADÊ hebin ew jî dema çû wir jî ne wek van partiyê dî bere em bêjin hinek mesela mesalihê xwe hizbî taybet hizbî yan mesalihê xwe şexsî bigire dest. Belku cemîî Şingal, cemîî Êzîdxan, cemîî mujtemeyê me ku ev tehde û neheqî û zulmî û lê hatî kirin hemû însanî wek yek. Çi partî dî jî bin, çi em bêjin em bêjin mueyîdê wê jî bin bê ferq û cidayî kar bike û bikeve xizmeta a mujtemeyê xwe û bikeve xizmeta a Şingal. Ji roja haka meqhedekî êzidiya hatî çêkirin heta nekî roja me îro yanî herê ji çar salan bêjin hilbijartin têne çêkirin yek em bêjin bi navê ê kota êzidiya yanî bi navê dengê êzidiya diçe parlemanê Iraqê lê ji ma mesela wek gelê êzidî yanî ev raya me ev dengê me diçin parlemanê Iraqê me ti em bêjin ma wek em bêjin hêvî û daxwazê li berî heke diçin parleman me jê dikirin û ji me re heke soz didan ji me re bi cî bînin heke biçin parleman ew soz û ew peyman û em bêjin ew meşarî'ê li heke ji me re qewl kirîn nehatîne cîbecîkirin. Yanî têye çi manê? Yanî wekê em bêjin berî hilbijartina yanî berî întîxaba mireşih yanî em bêjin li nêv mala digerin, li nêv miletê digerin yanî em bêjin dibêjin em ê filan tiştî ji we re kin ya em ê filan meşrû ji we re çêkin. Hetanekî wisanê em bêjin wek xapandinekê li dine milet hetanekî milet jî dengê xwe ya raya xwe bidê tê Yanî bi dengê milet, bi raya milet li çine parleman çar salan bênin parleman de dimînin tiştekî ji milet re nakin em bêjin wekê berê hilbijartina gotîn em ê filan tiştî ji we re kin û em ê filan meşrûî ji we re çêkin lê mixabin naye gotin ev ev mesela ev tişt ji çi ew ê naye pêkanîn yanî ne xêrxwazê em bêjin wek êl civakê bin êl vî miletî bin ji ber wê kê naye bi cîhbecîkirin. Yanî em bêjin hinek wek yanî meqhedekî bi tenê em bêjin ê kota êzidiya heye. Yanî her ji çar sala carek em bêjin hilbijartin çê bibin. Yanî her sal em bêjin ev rengekî yanî yek însan yek ezb diçe ew ê meqhedî de tiştek ji êzidiya re naye gotin jî yanî naye çêkirin jî. Yanî bi tenê em bêjin wek xapandinekê wek lîstokekê berî hilbijartina û li hilbijartina jî de li ser miletê êzidî. Ser wê kotayê têye çêkirin jî. Yanî ev tişt jî em bêjin hikûmeta Iraqê jî, perlemanê Iraqê jî li vî tiştî de îayle em bêjin ser meqheda Êzidiya. Yanî meqhedeke bi tenê ye jî yanî weke tê zanîn yanî her kesê em bêjin xwe bireşihîne ji wê meqhedê re yanî ji wê kotayê re yanî hebê gelê Êzidî nevê ew însan bibe em bêjin em reşih yanî hilbijartina li wan hilbijartina de bêjin xwe bireşihîne. Wisanê em bêjin gelek caran ne dengê milet yanî ne raya milet ne bi kêva milet heke ku dengê xwe nedayne wî însanê xwe reşihandî jî bi ser ketiye û çûye perleman û tiştek em bêjin ji civaka êzidî re nekiriye jî. Yanî li vir de perlemanê Iraqê û meqhedekî bi tenê em bêjin ê êzidiya ye wî meqhedî jî wek tê zanîn yanî li firoş in. Yanî însanekî heke bêje ez ne xêrxwazê êzidiya me ez filan tiştî ji êzidiya re nakim. Bi wî meqedî dikire û bijin çar sal e li perlemanê Iraqê de dimîne ser navê kota Êzidiya û heta nekin bijin tiştek ji Êzidiya re neye kirin. Ev perlemanê Iraqê vî tiştî jî bi ser me de daye meşandin û ev tişt jî çêbûye jî. Salê em bêjin ê pêş ê paş me de çûyîn û ê li pêş me de jî em bêjin padê hatiye avakirin jî. Yanî padê wek em bêjin hizbeke siyasî ye. Yanî Yanî li nêv milet de em bêjin nuha gelekî yanî ev nav û deng e û mireşihê li wê jî hene. Yanî hêviya me ji Xwedê û Tawsî Melek ew e û hêviya me ji Padê ew e. Yanî li van hilbijartinê pêş me de li demê pêş de heke Padê bi ser bikeve wek van izbêl çûyî bi serê miletê xwe neynin yanî em bêjin bibin weke bersivekê ji van hizbildî re heke çûyîn parleman de û tiştek nekirîn. Hêviya me ji padê awa wisan ye û padê jî em bêjin wek ve çend sala hatiye avakirin ne ji mêj de jî bi rastî li nêv milet de yanî gelek kar û xebat dayîne meşandin jî û yanî milet jî jê bi hêvî ye heke bi ser bikeve û bibe bersivek em bêjin ji êzidiya re li parlemanê Iraqê de. Hûn jî zanin întixab bûn nêzîk bûn teqrîben mehek maye. Li van întixaba jî gelek mireşih xwe reşihandîne. Em bêne mesela meselen koda hev mireşihin xwe reşihandîne û ji wan mireşiha jî gelek mireşih jê nêzîka Heşt sala li perleman de bûn, hinek jê nêzîka çar sala bûn, hinek jê dîsa xwe reşihandîne dibêjin me tiştekî ji miletê xwe rekin. Yanî heşt sala tiştê negîne nû careke dî dîsa dibên tên dibêjin em ê tiştekî ji miletê xwe rekin, em hêviyê ji miletê xwe dikin li dengê xwe ne newan kesê carekê çûne perleman û tiştek jê re nekirîn dengê xwe carekê dî nenênivîse. Dengê xwe bine yekî heke Nû nû xwe re şihandibê. Heke meselen li rojê tengav de vê re bûyî. Meselen bêne a padê padê yek ji wan hizbê êzdiya bû. Ji xwe berî fermanê jî em navê tev de dihatin naskirin. Piştî fermanê jî li çayê Şingal de yekî mîn hizba Miqerrê bû li çayê Şingal de mayî padê bû û gelek endam û ew ê di padê li şerê Şingal de şehîd jî bûn. Ji ber wê em baweriya me bi padê û mireşihê padê heye ke çû perleman de jî xizmeta Êzidiya bike ne weke wan mireşihê berî xizmeta a meselen a hizba xwe bikin yan meselen qediyeke dî re bişoxilin. Em hîvî a me jî heye meselen qediya Êzidiya re bişoxilin. Ji ber wê jî em dibêjine mireşih padê heke hûn çûn perleman ne weke mireşihê dî ev ê çûyî hema çaxê întixaban nû nû li miletê xwe bipirsin. Roja destpêkê hûn çûyîn lazim e hûn miletê xwe re bin. Her tiştê ê Şingal çêbû bi zîdê Şingal be hûn li hemberî wî derkevin. Ji ber wê jî bahariya me bi padê û van mireşiha heye û min daxwaza serkeftinê jî Ji her mireşihekî ji êzî tayê re bişixule û ji qediya êzî ya tayê re bişixule, daxwaza serkeftinê jê re dixwazin.